Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mazlûm Ebdî îro di konferanseke rojnamevanî de bi riya online ji medyaya biyanî re axivî. Mazlûm Ebdî got, Tirkiye û çekdarên ser bi Enqerê ve hêzên xwe li navçeyên Ezaz, Bab û Cerablusê kom kirine û xwe ji bo êrişeke bejayî amade dikin. Ebdî got, ew amade ne bersiva wan êrişan bidin û eger Tirkiye êriş bike wê şerekî gelekî mezin çêbibe. Mazlûm Ebdî dibêje, Tirkiye cihên ku dixwaze êrişî wan deran bike, li wan navçeyan bêhtirî milyonek kes dijîn. Eger Tirkiye hat û êriş kir wê zêdetirî milyonek kes koçber bibin. Di derbarê gotinên berdevkê HSD Aram Henne ku gotibû Rûsya merc ji bo rawestandina êrişan dane HSD, Mazlûm Ebdî got, ew daxuyanî şaş hatiye fêmkirin û heta niha tu aliyekî şert û merc ji bo rawestandina êrişan nedane wan. Li ser hudûdê me terefê navber Mentiqeya hudûdê me şimalê nêzîkî Kobanê Mumcê wa derana hudûdê quwetê xwe kom kiriye li hin hinek rexê Babê navber Babê Mumcê ve derke quwetê xwe em zanin quwetê hêzê pê de girêdayî kom kirine quwetê xwe zêde kirî dîsa jî mentiqa Ezazê ma quwetê xwe nekî kom dike li hember herêma Tirrifetê û em jî va tehşîratê ku ma Tirk li va herêma dikin em cidî digirin em li gorî wê jî tedbîrê xwe eskerî digirin. Bi rastî em ew bikin, ew pratîk û gelê xwe em li mir vê operasyonê heta dawî çêbe em heta dawî berxwe bidin, em cih re amade ne û em ê şer bikin û ez vê bawerê de me vê şerekî mezin were çêkirin û belkî dewleta Tirk vê operasyonê dest pê bike lê her ez ez barim wê nekarim ser ser û kînga bixwazin jî nekarim biqedin. Lê ez dixwazim ji her kesî re bêjim û taybet kesê eleqedar milefê Sûrî re rastî ev operasyon wê were çêkirin. Wek gelek tedayîtê xwe selbî hebin wê her kes ji vê zirarê bîne ne tenê bi herêmê her kes wê zirarê bîne. Berî her tiştî va cihê ku niha ew dikin cihê ku niha Tirk dixwazin êrişê mentiqê ku Tirk hedef kirin ji xwe re bêlê kirine û dixwazin êrişê bikin va herêma tenê ji milyonek însan bêtir heye ê herî kêm wê qadî milyonek însan wê ji va herêmana koçber bibe wê wê bi xwe re gelek ezmak însanî mezin derxîne. Heta na kesî ji me re ti ew şert negotine ji bo operasyonê Tirka bisekine ya nesekine ti terefa ji me re negotine. Ez bawer dikim berdevkê Esedê şaş hatê fehmkirin. Heta ne tiştê ku em bi alemê re ser daxifin em bi ser îltîzamê etrafan bi tefahumetê ku tehezûr û muwazine bi Tirkiyê re hatine kirin. Em bi ser van mijaran re her kesî re daxifin. Û em darê xwe de jî em ew dikin, em warê xwe de em her kesî re dibêjin em multezim in bi tefahumatê ku Tirka re hatine kirin navber Rûsye û Tirkiyê de, navber Amerîka û Tirkiyê de 10,000 mezin û em ji Tirkiyê jî dixwazin ku ew jî pê îltîzam bikin. Wekî din derve ti şert ji me re nehatiye ragihandin. Mazlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD got, Ji ber metirsiya ewlekariyê wan ji ENKS'ê xwestin ku asayîş kongreya wan biparêze û ENKS'ê ew yek qebûl nekir, red kir û dibêje ew amade ne ENKS'ê careke din kongreya xwe çêbike û ew ê çêkirina kongreya Encûmena Kurdî biparêzin. Mazlûm Ebdî got, wan Ruxset jî ji ENKS'ê nexwestine ji bo ku kongreya xwe çêbikin. Kongreya ENKS'ê jî rast e, me ji wan re gotibû karin bikin jî û heta dawî ji ana jî ew bûn. Tek pirsgirêk serê wê derket, hinek xeta xeterê emnî hebûn ji bo cihê kongrê. Me jî ji wan xwest me got bira asayîş were vê derkê biparêzîne ji bo ku li ser kongrê xeter çênebe. Wana jî ew nekir. Yanî wana jî qebûl nekir ku asayîş were wan biparêzîne. Ji ber ku mijarek emnî hebû me jî min ew nedît. Me munasib nedît me got yanî şertê parastina wê cî gerek hebû. Niha ti terxîs ji wan nexwestiye û îhtiyacê wan ji terxîsê nîne. Tenê meseleyek ewlekarî ye, pirsgirêk ewlekarî ye.